Ensarî canê xelkê Amedê ji bo keç û kurekê xwe rondikan dirêje û bi qêrîn û hewar banga alîkariyê dike. Her du zarên wî Ayşeya 29 salî û Welatê 21 salî ji 23 mehê vir ve di behrê de wenda ne. Li kêleka Bosforusa Stenbolê tîmên hawarçûnê xebatên xwe didomînin. Lê ji ber ku herka behrê zêde ye, her du ciwan hîna jî bê serûçûn in. Hatim tatilê, tatilê wan rij geriya û teqiyan û heftekî cem bavê xwe man, hat xatir bavê xwe xwestin û çûn û hatin diriya li vira man û ketin dê min. Xwedê Teala ji me girt çû bû kevot û firiya. Ewa dibe çar roj lêgerîn berdewam dike lê ez dibim qey ne bi dilê we ye. Tişkî bi dilê min in. Tişkî bi dilê min in. De eksîk pir in. Dewlet gere li vir seferberlik bibe, gere li vir însan tune ne, aîle gil vira ne. Li gor agahiyan Ayşe û Welat ku 11 xwişk û bira ne li welatê Îspanya diman. Ji bo dîtina malbatê hatibûn Amedê û piştre jî hatibûn Stenbolê da vegerin mala xwe. Beriye ku herin balefirxaneyê jî xwestine piçekî li nava Stenbolê bigerin. Têne kêleka behrê lê ji ber ku wê rojê ba û bahozekê gelekî zêde hebû, Ayşe dişemite û dikeve. Welat jî ji bo hewara wê xwe berdide lê çûyîn ev çûyîn e. Cihê ku her du ciwan ketine avê ev der e. Ayşe dema derdikeve ser vê derê lingê wê dişemite û ji vir ve dikeve avê. Birayê wê Welat jî ji bo ku wê xilas bike xwe berdide nava avê. Lê bêguman her duyan jî heta niha tu agahî nînin. Yanî ilmê kesî nakêyê û aha wilo me ilmê me giyayê vam hatine vir. Qeweta Xwedê ya Rebî li derna taqil mîş bibe. Li heman derna sax derê. Îro pênc şeş roj tu arebe tune avê ye. Gerçekten zor e. Xwedê dê û bavê jî sebrê bi wan dir ya Rebî. Qeweta Xwedê em saxî wan bibînin. Em ji em gelkî dixwazin tu ji destê me bi nayê. Di van çend rojên derbasbûyî de xebata lêgerînê dihate kirin lê li gor ku malbat dibê tîmên biçûk xebateke qels û kêm kirine. Na ne bi dilê me ya bê. Yetersiz e kij yetersiz e. Çi dibêjin kesên berpirs û nigihîştin wana? Bo du sê roj li ji vir sadece li vir qiyî li me li gerê dikin şovê dikin yanî yetersiz e kij. Piştî ku medyayê eleqe pê da û malbatê jî pêwendî bi hin siyasetmedaran kir, hejmara tîman û qada xebatê hate berfirehkirin. Bi pisporên bin avê, robot û amûrên pêşketî yên nava avê xebat berdewam dike. Endamên malbatê jî bi avayekî qerebalix li kêleka behrê li benda xeberekê ne ji welatê biçûkê malê û xwişka wî Eyşe. Rewîn Stirk, Rûdaw, Stenbol.